Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana meha Remezanê em behsa rojiyê bikin û axlebî jî behsa însanê nexweş, însanê extiyar ka rojî ji wan re çawa ye em behsa wan bikin. Niha Anayasa dînê Îslamê Quranî Kerîm e. Alim li Quranê dinêrin dibin wiha bikin yaxud hedîsê Resulullah dinêrin. Îca Xuda Teala Quranê de behsa rojê kiriye divê rojî bigir. Ama Rabbê Alemê di eynî Quranê de dibê ku extiyar be, nexweş be, nikaribe bira rojî negire. Gava dibê rojî bigire jî emre, gava dibê rojî negire jî emre. Mesela di suretê Beqera de ayeta 184 de Rabbê Alemê dibê kî Bismillahirrahmanirrahim Eyyamen ma'dudatin femen kane minkum mariden ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxere ve alellezine yutiqunehu fidyetun ta'amu miskinin femen tetevve'a xeyren fehuve xeyrun lehu ve en tesumu xeyrun lekum in kuntum ta'lemun. Xweda Teala di vê ayetê de dibê eger ê nexweş be û ê ku riya wî hebe bi rêkê de wî here bira rojî negire paşê ku ji riya xwe vegeriya ya ê nexweşî ku baş bû bira roja xwe qeza bike. Di eynî ayetê de Rebê Alemê dibê kî eger extiyar be pir extiyar be ji taqet ketibe û nexweşîn ka giran pê re be û muda şîfayê jî tune be. Dibê kî bira rojî negire, bira ji dêlva her rojekî va fîdyekî bide. Fîdyekî bide. Îca gelî însana her emrê Rebê alemê ji me re emr e. Emrê ku gotiye bigire jî, emrê gotiye negire jî. Îca gelî însana bi axlebî em extiyarê me dinêrin, rojî digirin. Ji ber ku rojî digirin nexweş dikevin. Ê ba wan, wan ra perîşan dibin. Wan dibin xestexana, car heye nedar û li xestexana dimînin. Car heye wan dixin diyalîzê ji ber ku girçik ziwa bîye. Doxtor dixeyde ewladê wan re dibê çima viya rojî girtiye, çima diya te rojî girtiye, bavê te rojî girtiye dibê wele min pê nikaribû. Mele ji wan re dibên, şêx ji wan re dibên, extiyar dibên xalo, apo tu çima rojî digirî? Tabî ew jî ji îmana qewetlî ye ya û dibê welle, bîlle dibê min hewqa sal dibê min rojiya xwe nexwar, va emrê min dibîye 80 sal, emrê min bîye 90 sal, wellahî dibê ez tirsa Rebê Alemê, ez hezkirina Rebê Alemê dibê ez fedî dikim ku ez rojî negirim dibê ez ê bi çawa rojî negirim? Ê xalo ez xulamê te me wa Xwedê Teala fetwa daye tu çima li qarşî emrê Rebê Alemê dertî? Xatiya min tu çima li qarşî Rebê Alemê dertî? Fetwa heye. Gava ku fetwa hebe merivê fetwayê bîne jî. Niha hinek însanê me jî hene gênc in kevir bixwin wê ke mîda wan kevir hel bike. Efendim tu çima rojî nagirî? Wela dibê doktor ji min gotiye rojî negirî. Doktor ji te gotiye ne wisa. Pekî doktor ji te dibê cixarê jî nekişîne kuş bû kuş tu cixarê dikişînî. Tu çima bi xebera doktor nakî cixarê dikişînî? Madem ku tê madem ku tê meha Remezanê ro mîda te diêşe ne wisa? Van însanan xwe dixapînin. Vanê ku awa saxlem in, rojî nagirin wana xwe dixapînin. Ti kes nikare Xwedê bixapîne haşa sima haşa nê. Ama ji extiyara re ji nexweşêk umûda başbûnê tune be kesî nikle wa Xwedê Teala di ayetê de bije fetwa heye. Heta Resulullah aleyhi salatu vesselam dibê kî yessirû wela tuessirû ve beşşirû wela tuneffirû dibê dînê Îslamê teng nekin, dînê Îslamê bi zehmetî nebêjin, dînê Îslamê bi xweşkayî bi rehetî ji xelkê re bêjin, bi firehî ji xelkê re bêjin. Niha rojî ferz e. Limêj jî ferz e. Xwe Teala dibê limêj bikin. Xwe Teala dibê çawa limêj bikin? Dibê destmêj bikirin li piya berê xwe bidin qîblê, bêjin Allahu Ekber li piya bira destê we sere be û limêj bikin. Ê pekê mêrik dest tune. Mêrik pî tune, mêrik nexweş e, wê çawa bike? Li piya awa ew ferza piya qediya. Xwe Teala dibê kî bi çi şeklî dibe bira bibe, tê li mêj bikî. Tu dirêjkirî bî, tu bi pîkî bî, çavê te tune be, guhê te tune be jî gerek tu li mêj bikî. Fetwa li mêjê bi ti awakî tune ye. Ema Xwedê Teala fetwa rojiyê daye. Xwedê Teala di ayetkî din de jî dibêje kî Wela tulqû bi eydîkum île tehluketî. Dibê bi destê xwe xwe navêjin talûkê. Ê binê gava ku îro extiyar e, nexweş e, nikare rojî bigire, pê zehmetî dibîne, gava ku rabe rojî bigire, wî însanî bi destê xwe davêje talûkê. Li qarşî emrê Rebê Alemê dertê îcabindanî. Xwe Teala ayetkî da jî dibêje kî Feselû ehle zîkrî în kuntum la te'lemûn Çi dibe bira bibe tiştê ku we nizanbû ji ehlî wî bipirsin. Îro ehlê rojiyê ku ji me re bêjin rojî bigire negire kî ne? Doxtor. Gavak doxtor ji extiyara re got xatî, xalo tu nikarî rojî bigirî doxtor kî di do sê heyeta wan ew çax bira rojî negire. Ger em xebera wan bikin. Ya em neçin xestexana, nexweşxana, doxtora ya jî em çûn em bi xebera wan bikin. Îca apê min, xalê min, dayika min, xatiya min, meta min, gelî extiyara, gelî nexweşa. We heta ana rojî girtiye înşallahu teala Rebê Alemê rojiya we qebûl kiriye. Înşallah Rebê Alemê rojiya we yekî bi deh hezara qebûl kiriye. Aca ji ana pê de Rebê Alemê ji we rojiyê naxwaze. Niha ana dewlet memûra digire, değişik değişik memûra digire, memûr dişixulin. Gava ku emrê wî memûrî tije dibe, salî wî tije dibin, dewlet wî emeklî dike. Îkramiyekî jî didêkê û meh di mehê de sîgorta wî jî heye û meaşkê jî didêkê dibê îro pê de tu serbest î. Tu ku de herî, çawa bikî îdî tu nayê daîrê tu naşixulî. Tê perê xwe jî bisînî û tu ji xwe rehet bikî. Binê dewlet însana emeklî dike ji hinek gureva, wezîfa. Ê Rebê Alemê jî me emeklî dike. Dibê tu extiyarî nikarî rojî bigirî. Çima em bi xebera Rebê Alemê nakin? Em gere bi xebera Rebê Alemê bikin. Îca gelî extiyar a, gelî ê ku nexweş in, ji dêrva rojiyê re heta hûn karin Quran bixwînin, ji xwe meha Quranê ye. Quran nizanibin, Fatîhe bixwînin, Qul huwallah bixwînin, Qul eûzû bi rebîl feleq, Qul eûzû bi rebîn nas, rojê sed heb, du sed heb, pêsed heb hûn çi karin? La îlahe îllallah, subhanallah, elhamdulillah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ala seyyidina Muhammed. Van tişta bêjin. Qey gere illa gere hûn rojî bigirin. Xwe nedin talûkê. Gelê însana em emrê Rebbê alemê bînin cî. Em emrê Rebbê alemê bînin cî, em emrê Rebbê alemê bînin cî. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.